I, Dwight D. Eisenhower, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. او نرێتەکە دەموکراسیا ئەمریکایە و بە دیگەرە دەستپێکە کۆمارێ ڕێوەرەسمên دەستپێکردنا سەرۆکاتیە نو ئەو نیشانە داویە قۆناغێکەیە و دەستپێکردنایەکە دنە دێ دەمێن خۆش و نەخۆشتە. ساڵە 1933 فرانکلین روزڤلت دێ دەما تێکچوونە ئابووریدا سۆندا سەرۆکاتیە خوار. بەری هەر تشتێکێ بهێلن ئەس دووپات بکەم تەنێ تشتێ divê em jê bitirsin ew tiriz bixuye. ساڵە 1961 جۆن کێنێدی موڕالدا نفشێکی نوێی ئەمریکا ji بۆ کار و خزمەتێ. هەوڵاتین منین ئەمریکی نەپرسن وڵات چ دکارە بکێ ji بۆوە بێژن هەن دکارن چ بکەن ji بۆ وڵاتێ خوا. پشتیوی بە 20 ساڵان ڕۆناڵد ڕێگن کوماری بە سۆزا بچووکردنە حکوومەتێ هات سەردەستڵاتێ. دەوێ کرێزەیە نەهادا ئەو نەچارەیە کێشیانە ئەو بەخۆ کێشەیە. پشتی سەرکەفتناویە مەهابووری سەرۆکی هەڵبژاردی دۆناڵد ترامپ گەشتەکە خۆیان سەرکەفتنێدا سۆزدا کۆ تشتên di helmeta xwe de gotî pêkbîne. Bi rastî ev demekî balkêş e, dax hîn nehatiye nivîsîn û em nizanî ka siber rûpeliyê çawa ê xwendin. Lê bu careyek em di demekî dirêj de em dizanîn ku rûpel ji aliyê her yekê ve jî yê bêtir nivîsîn. Ev tevgerek e. Welat hîn dabeşe piştî serkeftina Trump û yek ji erkên serekeyên destpêkê dê dariştina yekîtiyê be li gor lêkoler John Fortier. باوەرم ئەو دەرفەتەکە پڕ گرنگە و گاڤا یەکەم وەک سەرۆک ji welatî re pavêje. Renga hin neyeksanî di helmeta hilbijartinan de hebûn ew niha li paş me ne. Bawekî dîrokî rêweresmên destpêkirina serokatiyê ew demeke ku têda helmetên siyasî li alîkî tên danîn û giyanê berdewamî û demokrasiyê dest pê dike li gor John Hodak. President Obama will ride in a car with President-elect Trump. Serok Obama delgel serokê hilbijartî Trump li otomobîlê swar bibe. Ji kûçka spî biçin kongresê û bi şêwekê aştiyane desalatê bispêrewî. Her çende ku ne bilêwî jî be, ev yekî li her welatê cîhanê nabe. Ew nîşaneke giring gel vî welatî. Trump bi axaftinên xwe yên devkî navdar e di helmeta xwe de. Lê gelo dê axaftina wî ya rêweresmê çawa be, ew tiştekî pêşbînî jî re nîne li gor lêkoler Norm Ornstein. ئاخەفتنێن ڕێوڕسمێ بگشتی berê nivîsandî û amadekirinê û serok wan dixîne gelo Trump wê deqa nivîskî bavêje û bi awayekî devekî bixwîne em li vir li erdek nenasin. Nêzik maye Trump bibe serokê çelûpêncanê Amerîka û awayê ku dê ew destpêka desthilata xwe nîşan bide dê cureya serokatiya wî dabîn bike.